Ben tutarım. Keşke masa olsaydı da. Bir ayaklı bir bigre. Bir ayaklı bir bigre. Tamam. Önlerine geçeceğiz. Lejin nefsim re. Ayağı çıktı bigre. Kâ Mezopotamya jibirem, Mezopotamya jibirem. Buna amade ne? Kîja mikrofonu ez jî. Destê me küçük narane. Astefiya kîja mikrofonu ez. Çapemeniya me kedkar, buna amade ne? Dakaki. Evali mena adı. Pankarte meşgul et saateki. Çapemeniya me kedkar û mêvanê me hêja wêje hez, ziman hez û têkoşerê ziman hûn giş bi xêr hatin ser çavar hatin. Hûn jî dizanin ku îro cejna zimanê Kurdî ye, Pazdê Gulanê em cejna zimanê Kurdî li Celadet Alî Bedirxan û hemû têkoşerê ziman pîroz dikin. Em dibêjin ki zimanê me hebûna me ne 100 sal, 10 salê dijî herin ew ê qaweta tu kesî, tu hêzî têrê nekî ku ev zimanê dewlemend û şêrîn û dîrokî ji holê rake. Her netewev zimanê xwe heye, em jî bi zimanê xwe hene, em dibêjin ki heta dawê jî em ê berxwedan û têkoşîna zimanê xwe bidomînin. Em dîsa Celadet Alî Bedirxan bi rêzdarî bi bîr dîrin ku ev roj diyarî me kiriye hewar û hewara wî gihaştiye îro. Em ê niha mafê axaftinê bidin hevseroka me derê birêz Şükran Yakut. Ew ê daxuyaniya xwe bi zavkîne. Ziwanê Kurdkî nirxê ku tewîr bingehîn qedîm û dewlemendiyê netewa Kurd û merdmiyê yo. Tarixî de biyo çimê ciya komel xeylê ziwan û külturanê ciyayan ziwanê Kurdkî esbiyayiş, xobiyayiş, rûmet nasnameyê Kurdan yê netewê yo. Siwana yewneya Kurdan o azadiya ziwanê Kurdkî çimeyê serekeyê xelasnayîş û azadiyê şarê Kurd o. Şarê Kurd bi zanayîş her dem û dewranî de seba pawitiş û averberdişê ziwanê Kurdkî kedeka girdi daya. Verba hemû zor û zehmetiyan di cînî û dayikê Kurd têkoşer pêşkeşiyê Kurdan têkoşinê xwe ra fek neverdayo. Pêşkeşiyê ziwanê Kurdkî ra yew zî Mîr Celadet Alî Bedirxanê ki ey embazanê ey xorê nasnayê hawarê ziwanê Kurdkî Pancêsê Gulanê 1900 hêrî Sûdîn di Roşnvîro Kurd Celadet Alî Bedirxan û embazanê xwe Şam de dest bi weşanayîşê kovara hawar kerd. Na roje seba Kurdan biyesey rojeka tarîxekî deya yewûneya kovareka bi Kurdkî û alfabe Latinkî ameya weşanayene. Alfabe Latinkî seba ziwanê Kurdkî ameyê zelalkerdene. Seke destpêka kovara hawar di ameyê vatiş hawar vengê zanayîşê yo. Zanayîş xweşnasnayîş o. Xweşnasnayîş mare rayrê felatî û weşiya akeno. Joka ziwan şertê esbiyayîşê yê yewînî yo. Vatişê birêz Abdullah Öcalan yo. Ziwan beden o. Kültür beden o. Bedenê xwe wahîd bibêje. Neya xet rastî temam keno. Şarê Kurd bi pêşkêşiya tevgereşa azadiyê Kurdan bi taybetî 50 salala peynan de verba heme hêrîş işgalkerdiye politikanê asimilasyonê ki verba kültür ziwan û heme erjê Kurdan deyê. Bi qerardar û bi îrade xwe dayo û têkoşîna xwe bi hewayekî bê emsal dewam keno. Peyniyanê têkoşînê di sala 2006 de bêke cevkerdişê TZP Kurdî têkoşîna ziwanê Kurdkî ame îlan kerdene ûna roje de bi nehişmendî seba pawitiş û averberdişê ziwanê Kurdkî her seriyena pîroz kerdene. Ma bina hêze baweriya vanekî şara Kurd verba metingeriya û esbiyayîşê û nasnameyê xwe bipawa û do têkoşînê xwe azadî xurtir biko. Ciya roşanê de
به همه لحچان زوان خو قصه بکو و استراتژی خو بپاوتشه اسبیایش خو زوان خو بکو شهر ما دوور با سردستان ده همه واران جیاده به تایبتی زی واره پروردهی به زوان دایی ده تکوشن خو خورتر بکو و زوان خو قصه بکو بینو بنوسو بنه آمانج سرده مرکز مای خباتانیه کوملیکان ده مادویه بخو دست ببی که او زمان خو خباتان خو سیاسی kültürü, hüneri, ekonomi de bixebetini. Yev paşgireviş xoyi nektevi biyare bica. Bine vesile mado emser bi sloganı her demu her cadı kurtki be Armanca bertkerdişi hirakerdişe tekoşini şiknayı şide tecrit zvanı Kürtser oyo ki parça ekidi dezdar Abdullah Öcal'ın seroyu. Tecrit operoyu ki şare Kürt seroyu verbaninandı Mado programı çalarken ciya bir ciyaya birazı. Mado her cadı havar venge zvanı kurtki berz bir kere o vengeci de her cadı bila bir kere. Na çarşava de heşmendure kısın kardeş komele zvanı kurtki o sevguna bivaştışe resmi biyayiş zvanı kurtki perberdeyi zvanı kurtki mado hatta peyni cad bir kere ki nikara pey heme bajar kaza şaristaneki tağı kuçe deve Mezayane Kurdistan ra xeyle bajarê qezayê Tirkiye dezî tekoşine ziwanê Kurdkî hewayê ku şênber o dewamî û berzer û hirayekê bike. Ma bi wesileyê sergera newa diya kovara hawarî Nemir Celadet Ali Bedirxan ve heme embazanê ey heme cînî dayekê tekoşerê ziwanê Kurdkî bi hürmet anê xovîrî. Roşanê ziwanê Kurdkî serede ciyanê mayê sembolê ziwanê dayekê û heme tekoşer derdgiran, xebatkar, zerizwani, zwane Kürtkîre pîroz bo. Mavenga cînî, ciwan, roşinvîr, partî, sazgev hewtira heta hewtayî, serayî û peroyî Kurdan ra danekî, ma tekoşina zwane Kürtkî berz bike. Her dem û her cadı, bi Kürtkî bifikirê, bi Kürtkî qisey bike, bi Kürtkî biwane, bi Kürtkî binûse û bi Kürtkî biciwiye. valide verin. Kedgarı çapı bineyim. Hevserukim meyin geçti. Vekil etme. Seruk şaredar eme. O temsilkare sazı rexistine Ahmede o her vekidin. Yen ku tova jiyane duhuda duhundurinin hevalen jin dayik hun hamu bkhairatın sersera serçavatın. Hevallo. Dvi ardigari da çıka ve ev ardigari kadime bıkasi bir ardigariye zamanı Kurdiji zamanı kadimu şaristaniye. Cengiz bigre hatta da Osmaniye. Pırxwastin bir zamanı bin pê bikin lêbelê asta kem hatine ev zaman di vî şaristaniya qedîm da ev zimanê qedîm û bingehîn nayê çewsandin nikarin yek suwar hatin peya ji vir bihûlîn ji ber wî yekê ziman mafê me bingehîne em ê vî mafî hemû bi hev re biparêzin zimanê Kurdî qedîm û dewlemend e Netawê Kurd bi qasî mirovahiyê dîroka mirovahiyê ev ziman bi xwe re aniye. Di dîrokê de çavkaniya jiyanê civako gel û ziman çandên cuda zimanê Kurdî çi qas çand hebûne lê ev qajî divê erdnîgariya ziman û çand û kultura Kurdî xudayê damezirandin. Gelê Kurd bi zanebûnê her dem o her devranê ji bo re parastin û pêşxistina zimanê Kurdî kedekî mezin daye. Li dijî hemû zor û zehmetiyan jin û dayikên Kurd tekoşerî kirine pêşengê Kurdan tekoşîne xwe binavber beşandine. Pêşengên tekoşîna zimanê Kurdî Celadet Ali Bedirxan ew ki wî hevalê wî
gihandine hevara zamanı Kurdî. Ev hevar îro giştiye bira em ê wî hewarî berdewam bikin em ê zimanê Kurdî di her qada jiyanê de bikin zimanê perwerdehî û zimanê fermî. Pazdeh Guranê 1932 da pêşengeha Celalet Elî Bedirxan duwarê ziman û çanda Kurdî da tovê şorek şekîbezin reşandiye. Kovara Bilatînî dest weşanê kiriye. Navê kovarê hewar bû. Ev tov ku Alî Celal Elî Bedirxan û hevalê wî hatiye reşandin ji bo gêşedan û tekoşîna zimanê Kurdî bû çavkaniya bingehîna dîrokî. û ew dîrok hêra jî berdewam e. Di destpêka weşana kovara hewarê da wa hatiye gotin. Hevar dengê zanînê ye. Zanîn xunasîn e. Xunasîn ji me re riya felat û azadiyê vedike. Lewra ziman şertê heyînê ya pêşîne. Ziman her dem şertê bingehîn e. Ev hişmendî û dîrokê bi wan gotinên birêz Abdullah Öcalan jî hatiye pênasekirin. Ziman laş e, beden e. Eger hûn li zimanê xwedî dernekevin, hûn nikarin li beden û laşê xwe derkevin. Gelê Kurd pêşengiya tevgera azadiya. Kurd taybetî ev 5 salê dawî li gel hemû êriş, dagirkerî û polîtikayên bişaftinê ya di çand û ziman û hemû nirxê xuyên netewî de bi hişmendî, biryardarî û îradeyek tekoşer û bi tekoşînek bêhempa ev berxwedan devam kiriye. Di encama vê tekoşînê de sala 2006 da bi ked û hewldanên tevgera zimanê Kurdî geşna zimanê Kurdî hatiye îlan kirin. Ev roj bi hişmendî giyane û parastin û pêşvekirina zimanê Kurdî her sal tepînoz kirin. Ev ji vir pêda. Ew ê her sal Pazdeh Guranê hem geşna zimanê Kurdî be hê jî hewara zimanê Kurdî be. Em bi wê hêz û baweriyê dibêjin ku gelê Kurd li hemberî me mîtîngeriyê hebûn û nasnamaya xwe biparêze û tekoşîna xwe ya azadiyê bilindtir bike. Di jiyana rojane da hemû zaravayên zimanê Kurdî bi awayekî stratejîk werin parastin û hebûna wan bête naskirin û di her qadê jiyanê de bêtin karanîn. Gelê me li hemberî serdesta hemû qadên jiyanê û taybetî perwerdehiyê bi zimanê dayîkê da tekoşîna xwe xurtir bike û armanca di serî da navendên me yên xebatên civakî û her aliyê civakê de gerek zimanê Kurdî bi her awayî bête bikaranîn. Ger em dixwazin vî zimanî biparêzin em vî zimanî bikin zimanek jiyanî. Ji bazirganiyê bigire heta perwerdehiyê em gerek wî zimanî qada civakî de bidin şixulandin. Bi vî woneyî îsal bi duruşma em Kurdî her dem Kurdî her der Kurdî barmanca bilindkirin û berfirehkirina tekoşînê şikandina tecrîtê li ser zimanê Kurdî ku perçeyek ji wek erdnîgariye gel zimanê te erdnîgariya te bin tecrîtê da be zimanê te jî bin tecrîtê da ye. Gel pêşeyiyê te bin tecrîtê da bin zimanê te jî bin tecrîtê da ye. Gel pêşeyiyê te bin tecrîtê da bin hûn bizanin erdnîgariya wê jî bin tecrîtê da ye. Da mitînger, dagirker her dixwazin her aliyê jiyanê bawakî tecrîtê li Kurda teng bikin. Lê Kurd ew Kurdînin. Kurd ew ê ji bona bafê xwe yê bingehîn ew ê bitekoşin û tekoşîna wan jî ew ê biserkeve. Di vî çarşoveyê de pêşmendî, hindekarî, rêxistinkirin, rêxistkirina civakiya zimanê Kurdî her wiha bi daxwazên fermîbûna zimanê Kurdî û perwerdehiya bi zimanê Kurdî
ام هول بدن ده هر قداش يعني ده ام تکوشین خو بلندترو برفرحتر بکن ام به بنای سالدکرا نوتو دودیان کوارا هواره نمر جلالت علی بدرخانو همو هواره و همو جن دایکیم تکوشر و پاریزمان ازمان کردی برزداری ببیرتینن دوی بیرانی ندا ام جبل سلام وزفو شوان راحت دشینن جشن زمان کردی سری دا لگل کرد لحمو جنو دایی کن کرد لحمو تکوشر و خمخوره خباتکار زمان و به هر عالیه جواکه لتمام سازی و رخصتنه ما لتمام گله ما باشور باکور روجلات و سرانسر کردستان پیروز به جشن زمان کردی پیروز به ام جویل سلام خودشینن سرانسر کردارم ام تکوشینا زمان به کردی بلند دکن جویل پیداجی تکوشینا به زمان کردی به ام تکوشینا زمان کردی گاوک بلند بکن ام بگیجن مراد و مقصد خو ام بوین ببسته her dere bikin dibistan uzanın ya zmanı Kurdi eme her demu her dere bu Kurdi bakvın bu Kurdi bu fikrin bu Kurdi bu kuyunun bu Kurdi bir bilsin o bu Kurdi büjin piroz be avaldo bu her evin em ara zmanı Kurdi bilin bikin her evin bu khairatın disa هفسروكا خويا هجا جمع مستر خير جينا سباستن نهازي ما فيها خافتني أما بدن هفسروكا ما دمي يجستي بريس تنجر بكرهاي كلام كاميرا Hevali çapameli ve hevali mey Ahmedi un khairatın serçava sersera atın beli iro cejna zamanı Kurdiye ej cejna zamanı Kurdi piroz dıkım çar aliye dünyayı 7 milyon Kurdeyi bira cejna zamanı vanaji piroz bu cejna vanaj piroz dıkım hunji zanın hem siyaseta kurda hem çandunera kurda hem zamanı kurda beni zoru zulmekim mezin da bu set salı berdevamdı ki iroji medit hem ironlu karın care şeklek azadi zamanı ku pirozkın meda zedetir bira poliseni kollukeni hem tiştek dibejin anons dıkın işte zamanı me siyaset me beni zoreki zulmeki hadayı bu üye pır iş tüketi sermilime gerek hem beri vana hem beri zora vana hem beri zulma vana hadi zamanı ku derketin bu üye Celalet Ali Bedirhan em birtinin eme gevya kedavya eme gu ked evalevya ser zamanı Kurdi pır zedeyi em jivra pırsededin Celalet Ali Bedirhanu dildaru karkeri zaman ara em dibejin em ve minnettarın merak nekin emi ala zaman ala çant ala huneri hatta bibin serkeftin emi berdevam kın emi tekoşina xum mezin kın boyuya hevali meci got viya şunda her deri Kurdi her demi Kurdi gerek em bakıvın binivsinin bir fikrin bura huzura ve ez hev şaraderi kuraji pirseki dibejim viya şunda gerek ki şaraderime ser çanda kurda onlara kurda zamanı kurda pır zede bisekini zamanime hebuna meyi inşallah viya şunda emi kolona cadda sokaka her deri zamanı huyim bin bu iki gelime milletime zamanime him bi emi imkanı hu gişti seferber bıkın dibejim carektin dibejim u khairatın serçava atın
cejna zamanı Kurdi mekiştara piroz bu. Biminin xeyri xaşiyeden malava oldu. Başkanım soru alacak mısınız? Yok başkanım. Sorumuz olacaktı. Neydi? Yarınki Kobani duruşmasına ilişkin. çapemeniya me rezar ketkar daxuyaniya me bil davi bu em spas kunj bo hatina ve em dibêjin ki em zimanê xwe hene her bijî zimanê me. İstikametleri çıkış olacak. İnformatik prensleri bulunduğu noktada